Bismillah welhamdulillah ve salatu ve selam ala Muhammedin Resulillahi emma ba'du. Zincîra gunehet mezin. Û ev rûke gelê xwişk û bira em dê behsa guneheka gelek mezin kin ku her kesekê vê gunehê bikitin dê pê kafir bitin. Û ew kesê biçit pisyarê ji van cûre mirova jî bikit Rebbil Alemîn nivêjêt wî yê çir roj û şeva jê qebîl nakitin. Û ew ê bawerî ji gotina vana bikitin ew wî kufrî kiribû ew bû pêxemberî aleyhî selatu weselam nazil bî ku ew ji sîhr e. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. خدای تعالی دبێژێت جهیە دیبچوونە سلەیمان عەلەیهی سەلامت kirin ku ewana bawerî bi Silêman عەلەیهی سەلام nebî ku pêxember e. Cihiya digotin melike. Rebbil Alemîn şiyan û destelat dabî Silêman عەلەیهی سەلام ku cin bûyî musexer kiribîn. Vêca cihiya digot Silêman عەلەیهی سەلام sihra bi kar îna bo vê çenda henê. Rebbil Alemîn dîfa jê kir. Gotî وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Silêman عەلەیهی سەلام kufrî nekir an ku sihir nekir belê şeytana çi kir? Sihir kir. يعلمون الناس السحر. Xelk fêrî sihirê kirin evan şeytanêt henê. Evan şeyatînêt henê. وما أنزل على الملكين ببابل. Eva hatî xwarê melayketa înayê xwarê li Babil. Ku melayket hatin bi çi tiştî gelê xwişk û bira. Ka çawa ev rûke seyda demê bû taleba zarara diziyê şerh dikit, dizî çawa tête kirinê, gunha wê çend e, her kesekê bikit uquba wê çend e. Wisa melayketa sihir bû xelkê şerh kir gelê bisilmana, gelê xwişk û bira. Belê dûmayekê çi got wana? Wextê ev tişte gotin wana ku navê wan Harût û Marût bî, وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Demê ev tişte digotin wana sihir ka çawa tête kirinê, got hişyar bin, wasiyet li wan dikir hîn bikin evê çenda henê dê kafir bin. Ev ji belgeya li ser hindê ku sihir kufr e, her kesekê mirovê sahir kafir e. Wekî Îmamê Zehebî Xwedê Teala rehmê pê dibêjitin gelek ji xelkê yê rêberz e daxilî vê sihra henê dibin an ku çin xwe elimînin sihirê û ya ji wana bes sihir bes guneh e tinê ye. An ku bes heram e tinê. Û ew hest pê nakin ku kufr e ev henê. Xudanê xwe ji dînî derê dixit. Rêbî vêca hindî ke ev sihra henê ye mala xirat kir gelî bisilmana û civakê jêk vedikitin xelelê têxite îmana xelkê û ji navit bi dînê wana et fesidînet komalgehê xêr ebet vê sihirê de nîne gelê xwişk û bira. Ev sihra henê hindeka dikujit, hindeka nisaxet kit, hindek heta jin û zalama jêk vedikitin û xetar û zararê zêde mezin yê di vê sihra henê de ji ber hindê Rebbil Alemînê heram kirî. Yê kirî ji wan tiştayê ku mirov bike dê bê kafir bitin. Ber hindê pêdivî ye di İslamê de mirovê sahir bête kuştinê. Da ku komalgeh ji van kesê henê rehet bibit. Da ku xelk ji van kesê her rehet bibit. İmamê Umar ser wextê wî emr dikir li waliyê xwe her kesekê wedî sahirek jin bit yan zalam bit bikujin. Bikujin. Bija ve mîrathê şeytanî ye. Mîrathê şeytanî ev sihra henê. Ev ê çend xwe alimî nivê gavê gelek hindekê teyên dê çend ev qesta sahirekê ku niviştiya bo an çekê duwa jêk vekitan duwa nêzîkî yek bikit dê bija lam çû dev filan melay. Kuro melayê çi ye ve deccal e. Ev bi 10,000 mala alemî mîrate dikit. Ev bi 10,000 jin û zalama jêk vedikit. 10,000 du binemala berditê ku du. 10,000 du eşîrat berditê ku du. Kêra vî mela e? Ev bela bela. Pê neyên xapandinê tê te nivêja xwe dikitin yan ji li dev çavê te. Ew şeytan sahir nabe sahir heta kufriyê bi Xwedê Teala nekitin. Û her kesekî ji wana hindî kufriya pitir bikitin. Mesela tûba estağfirullah biçitin haşa Qur'anê bikitin mirafiqê de. An ji xwîna jinikê ya pîs biçit Qur'anê binvêsitin. Heyzê de. Hindî tu kufriya pitir bikê sahir pê pitir nêzîkî şeytana bin. Şeytan bo wana pitir şûla dikin. Bija ve kengî evê henê mirovê melane. Ev belane bela. Hemû xema wana bes komkirina malî ye û eziyetkirina xelkê ye û xapandina vê xelkê ye navê dînî. Ev navê nizanim wala mela ye û telewin mirovê telewinin evê tenê. Te çê ev xwe wesa diguhoret, şiklê xwe diguhoret, riya xwe diguhoret, xwe baş dikitin û teamila vana bira ger şeytanan e wekî me gotî. Wallahi sahir nabe sahir heta kufrê nekitin ulema dibêjin. Heta kafir nebitin ev Xwedê Teala. Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjitin اجتنبوا سبع موبقات. Xwe dîr bikin ji heft mubiqat yani muhlikat. Ew ê mirovî hîlaket bin. Mirovî hîlaket bin. قالوا يا رسول الله وما هن؟ Ev çi ne ev muhlîkatê te hene, evê mirovî te hîlak min çi ne? Qale şirku billah. Tu şirîkê bike, şirkê çêkê derheqa Rabbil Alemînî de. Ya duê es sihr. Tu sihrê bike. Tu sihrê bike. Û her wasa ya sê tu nefsekê bikujê bê heq. Bi zulm. Ya çarê tu malê Rîbayê bixwe û vê zemanê çend zehevî ye û niyeta Xwedê Teala dê ew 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 şerhkirina vê guneha mezin ji êd û xwarina malê êtîmê ye û revîn ji cîhadê û her wesa avêtina wê jinka berî ewa bê guneh tu tuhma zina wê bihêlê bi dîv ve yan ji bi erd û namîsê wê tu behs bikî û ew jinke bi xwe ne wesa bitin. Pêxember aleyhî selat we selam ya ewê tu qesta van mirova dike. Baş guhê xwe bidiyê. Pêxember bê sellem men eta errafa her kesekê biçe def errafekê ve. Feseelehu pisyarê jê bikit en şeyin. Pisyara tiştekê jê bikitin. Lem tuqbel lehu salatun erba'ine leyle. Nivêjê tuyê 40 şeva anku 40 şev û roja Rabbil Alemîn jê qebîl nakit. Divêt her nivêja bikit bes xêra wan a bûyî nîne. Her wasa Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseka dî de ya sahîh dibêjitin her kesekê biçe da van errafê. Erraf çi ye? Kahin çi ye gelê bisilmana? Ew ew ê dia xeybê dikit dibêjin ez zanim dê çi yê serê te an ji wela filan tişt rizqê te yê girtî an ji nizanim dahatûyî de dê filan tişt ê te serê te. Yanî evan tiştê tu wisa an ji golan niviştî dê bû de çi da rizqê te vebitin. Pêxember bî sellem her kesekê biçit dev vana ve û baweriyê pê bînin rastgû derê xit ew tişta eve dibêjin. Ewê kufrî pê kir ewa bû Muhemmedî nazil bî eleyhî selatu efdalut teslîm. Vêca ya ewê tu çi qesta wana dikê. Ev cûrê mirove bila van gefa ji bîr nekin. Ev cûrê mirovê evê em bêjin ya êkê ya ewê te bawerî burca hey û tu burca dixwînî û giringiyê pê dê û zanna te û hizira te ji de eve tiştek dirist e. Ev gefa henê ji te digiritin. Bizane nivêjê te çir şev û roja nehat qebîlkirin û te hege te bawerî pê hebit ew hingê te kufrî û bêkira bû Muhemmedî eleyhî selatu weselam nazil bî û tu nivêja ji dikê. Ya ewê tu gotinê nav feleknasa bawer dikê. Ev ê taybetî vê dûmahiyê dezgeha ragihandinê îdîaya bi wan dikit. Wela sala bêt Amerîka dê çilê kit niza Oranusa niza çilê hatî û Bluetooth hatî niza filan edrê. Subhanallah ev feleknasî ye. Pêxember aleyhî salatu vesselam şevekê sehabî dibêjin baran hatibî. Pêxemberî aleyhî salatu vesselam spêda wê got hîn zanin Rabbê we çi dibêjin? Sehabiyê gotê Xwedê û pêxemberê wî zan aleyhî salatu efdalu teslîm. Gotê Rabbil Alemînê got vê spêdê hindek kafir bînib min û hindeka jî bawerî înatib min. Gotê ew kesê bêjit baran hat kewkeba înat xwarê wekî vê gavê dibêjitin wala nizanim niza çi tiştê mûceb û salib hatin lê ketin ev rêka wana baran hat. Yanî Xwedê Teala ji nav şolê derê dixin. Ewana baweriya bi kewkeba hey û bi ewra hey û her wasa kufriyê bi Xwedê Teala dikin. Û ew ê bêjit baran hat bi rehma Xwedê Teala bi fadlê Rebbil Alemînê ewî û îmanê miînatî û kufriya bi kewkeba kirî. Kufriya bi kewkeba kirî. Corê siyê, ya ew ê tu çi dev sahira ve te divêtin tu sihrekê li dijminê xwe bikê yan ji li hevalekê xwe bikê. Tu dibêjê bila filan ji filanî vebit. He em navê dînê ji tu çi deve ha para dêwana. Niviştiya çêdikê, bazbenda çêdikê. Yan tu dibêjê bila filankes jî filankesê nekit. Yan ji tu dibêjê bila filankes kerbî wî ji ehlî wî vebin. Tu dikevê bin vê gefa henê ewa dijwar be ha. Te kufriya poyê kirî ewa bo Muhemmedî nazil bî eleyhî selatu efdalu teslîm. Çiku te baweriya pan hey. Tizra te de neûzû bîllah evê henê şên zararekê bikin yan feydeyekê li te bikin. Ya ewê corê çarê hîn çi de falikçiya ve. Bere xwe din qehwê yan bere xwe di destê te yan bû te falika vekitin. Teqwa Xwedê Teala bike ev corê hej dikevite bin ve. Bila ji Xwedê Teala bitirsin ev core kesêd henê. Ev sahir, evana dînê xwe yê firotî, firotî ha. Tu çawa qestayekê dikê Rebbil Alemîn gote bit kafir e. Tu çawa qestayê dikê ey birayê min, ey xwişka min. Tu Xwedê layiqî Xwedan bawerî ye bo xilaskirina nefsa xwe çiko nisaxiyekê hatî serê îbtîlak Rebbil Alemîn day an divê şî bêkê bikitin. Yanî biçit dînê xwe firoşit, îmana xwe firoşit, eqîda xwe firoşitin beramber vê çendê û ev tişte bi wana venaêt ji. Ewana pê çênabit. Ve in yemseske Allahu bidurrin fela kaşife lehu illa hu. Heker zararek hate serê te kes neşê ser te raket îlla hu, îlla Xwedê Teala nebitin. Ji elemetê sahira da em nas bikin gelê xwişk û bira. Êk, gel te dît pirsyara navê te û deyka te kir bizane ew sahir e. Yan ji berî tu navê xwe û deyka xwe bêjî ew navê te û deyka te bêjitin û ka çi mişkîla te heye bû te got. Ew bizane ew sahir e. Ya duwê, kelîmêt wesa dibêjitin mirov tê negehetin. An nivîsînêt wesa nivêsetin mirov nizanit bixwînit. Ev e bizane sahir e. Dua ji xeyrî Xwedê Teala dikit. Yan ji dê tiştekê wesa bêjit te taleb ji te kir tiş wî kesê wê tu çê deve ku te esas niviştiyê bo çêkê bêjit te miyekê wî bîne yan cilkê wî bîne bizane evê henê sahir e. Hindek tiştê xeybî dê bêjit te. Ew xwe ne li wê re dibêjit filan tiştê rîdayî yê hû kirî an dê sihra te li filan cihî ye. Taban bê ku bê ku ew kese biaxivitin. Hemû ew dibêje tê destpêkî em bizane evê henê sahir e. Hindek hindek cara hindek ji wan dibêjin mola min cinê heyn harîkariya min dikin bizane ev e sahir e. Her wesa yê heftê hindek cara pê neye xapandinê. Hindek ayeta nivêsetin. Ayetet Quranê. Bizane wan ayeta ev haşa xwîna jinkê ya pîs nivêsetin. Ya heyzên nivêsetin. Şeytan dibêjinê Quranê xwîna pîs binvêse. Çunku ew heş pîsatiyê dikin û mirovê pîs in û duaş ecina dikin. Çareseriya wê çi ye? Heke kesekê sihir lê hatibit kirin. Êk, ji navbirina wî tiştê ewa sihir lê hatî kirin. Heke li qiflekê hatibit kirin, heke li niviştiyekê hat kirinê tişt tu biçe Quranê pê ve bixwînî wê ji nav bibe. Bisojê an ev e dê înşallah çêbit bi izna Xwedê Teala. Herwesa dîrkeftina ji wî cihê ew cihê tesîrê li te dikin. Xaniyek bit, cihek bit, filanek bit, tu pê ew ji wî cihî dîr keve. Ji wî cihî dîr keve. Quran pê ve xwendin. Ev e ji çareserî ye. Her wisa duakirina ji Xwedê Teala. Xweparastina ji wê dê çawa bitin? Xweparastina wê bi taybetî ji Quranê. Surat Beqere bi taybetî. Pêxember aleyhî salatu selam bêjitin Surat Beqere bixwînin. Xwendina wê bereket e. Hêlatina wê peşêmanî ye û her wesa sahir ji neşênê. Sahir ji neşênê. Et rîwateka dî de Pêxember bêjit aleyhî salatu weselam, Şeytan naçine tu wê malê de we Surat Beqere tê ve bête xwendinê. Her wesa Ayet Kursî ji. Pêxember aleyhî salatu weselam bêjit û taybetî ji spêdê û êvara. Her kesekê Pêxember aleyhî salatu weselam bêjitin spêdê bixwînitin dê heta şevê bin parastina Rebbil Alemînî ve bit. Herçiyê şevê bixwînit heta spêdê dê bin parastina Rebbil Alemînî ve bit. Û li wextê nivistinê ji ayet kursî bixwîne. Çiko Pêxember bêjit aleyhî salatu weselam her kesekê ji we çû ser cihê xwe bila ayet kursî bixwînitin ew dê bin parastina Rebbil Alemînî ve bitin û her wesa şeytan ji Xwe nêzîkî wî nakin. Şeytan jî xwe nêzîkî wî nakin. Û her wesa her du ayetê dûmahiya Sûret Beqere. Amena Resûlu heta dûmahiyê. Wan du ayeta. Pêxember bêjt aleyhî selatu weselam her kesekê bi şevê bixwînitin wê şevê têra wî heye an ku wî biparêzit ji zararê û ji şerrî û ji xirabiyê. Û xwendina Me'ûzeteyna, Qul e'ûzû bi Rabbîl Feleq, Qul e'ûzû bi Rabbîn Nas û Sûret Îxlas, Qul huwallahu ehed. Evana Spêdê herêkê sê cara bêje, li êvariya jê sê cara bêje. Her wasa piştî her nivêjekê herêkê ji wan carekê bêje. Yanî demî li te bî spêde sê cara qul huwallahu ehad, sê cara qul eûzû bi rabbîn nas, sê cara qul eûzû bi rabbîl feleq û êvarî ji wasa. Û her nivêjeka te kir spêdê, nîvro, êvarî, mexreb, eyşa li dî wan de herêkê carekê bêje. Carekê qul huwallahu ehad, carekê qul eûzû bi rabbîn nas, carekê qul eûzû bi rabbîl feleq bêje. Û her wesa ayet kursî jî piştî nivêja bêje. Ayet kursî jî herekî carekê, her nivêjekê piştî wê carekê bêje. Çiku pêxember bêj aleyhî salatu weselam her kesekê berdewam piştî nivêja ayet kursî bêjitin bêj çi tişt men'a wî ji biheştê nake di xeyrê mirinê. Yanî gel mir dê çi te biheştê. Subhanallah. Û zikrê spêdê û êvara eve bo parastina te gelek gelek muhîn e. Her wesa zikrê di nivistinê demê berî tu bin vê tu wan ezkara bixwînê. Heger we nebin elhemdulillah biraderê te heyîn yêt eqîda wan a paqiş û kîtabê li ser çêkirîn hîn jê bi xwe bi dest xwe ve bînin. Û her wesa ew zikrê piştî nivêja. Ewan zikra ji bo xwe ji ber bike û bibêje berdewamî û parastin li ser nivêja heker tu xwişik bê li malê û heker tu zalan bê li mizgeftê û taybetî ji nivêja siharê. Çiku Pêxember bêjt aleyhî selatu weselam her kesekê biçe nivêja siharê ev cemaet bikit ew dê di bin nîmeta Rebbil Alemînî bit. Xwedê Teala me û we biparêztin ji sihrê û sahira. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rebbil Alemîn.